Belê derhênerê min dibêje Bozan Şukrî ji Kobanê hazir e bi telefonê wê li gel min be. Bavê Ehmed e, qurbaniyekî belema bin avbûyî ye. Kekê Bozan te hazir î ez pirsan bikim? Deng tê te? Pirske mamoste. Baş e. Niha kurê te çawa çû û te çawa bihîst ku wenda bûye li ku derê ye niha? Ew can te mamoste. Dengê min tê te? Min çû Libnanê, Libnanê re çû Lîbê bo şixulî sê mehne çiye. Bo sê mehne jî exbarê me jê tene. Riya înê telefonek me re hat got xeyr kurê we kê herê Almanyayê. Ba'dî çar yan jî xeber dane me got xeyo sefîne û xeriqiye. Me pê ket mobîlê kirî rikab 700 rikab lê kirî. Esas me re êm herim got 500 rikab e 300 rikab e nacem pacîne 750 rikab lê kirî. Vayê me ji te re şandî şeş îsan gişkî em merî hebin. Elî Elî Fewzî Hemûdê Fewzî vana gişkî pismamê xwe ne. Îdinê jî vayî zove wan e gişkî ê Kobanê ne. Dema kurê te li Lîbya bû bi te re deng kir? Erê. Çi got? Ziya ku kê derkeve saet 12 bi şev me re telefon lê xist got xeyo kê em nav rêkevin herne. Me here bi Lîbya me em kê derkevin. Derketin ji Erefa çûn berî çar yan jî me xeber me bû qeyo kete vê ewê baxîrê yani çû. Yani ev baxîra ye, ev baxîra ku li Yonanê ketiye bin avê kurê te di wê de bû. Erê qevoy pê re nat Elî û wî dinê mamê xwe ne. Ha ha. Baş e, dema ku ketine Belemê tu tu wê demê êdî têkiliya te pê re nema yanî danûstandina te pê re nema. Na na û deqa mamoste ku ji ewê derketin. Aha deng tê. Mamoste deqa ku erê. Bêje kerem. Deqa ku ketine belenge ji me re telefon bi heyar viya ku ille xeriqî me ser Facebooka nêrê ku va fesevîna eriqî me telefona me herib kir. Herib got xeyo geh ez zanim bi geh nikam tenê telefonê xwe kirê kir me. Muherib kî bû? Muherib ji ku derê bû? Qaçaxcî. Muherib qaçaxciya ke nêvî xwe kîvarê kî ye ji ku ye em nizanin. Bi çi zimanî bare deng kir? Bi zimanekî kurmancî. Ha bi kurdî deng kir yanî. We te çi qas da? Te çi qas da qaçaxciyan ji bo ku kurê te bigîne Îtalya? Le wela me pere jî pir da me giyan em bînî hev her şeşan me yanî me da pere. Çi qas te da? Her yek herê wirge 6000 dolar. 6000 dolar yanî ji Lîbya wê bigihînin Îtalya. Na ji Libnanê bigihîne Îtalya. Ji Libnanê bigihîne Îtalya. Perê te jî çûn? Kurê te kurê te wenda bûye, kurê te kurê te yanî tu niha yanî tu çi dibêjî? Kurê te wenda bûye, ecebe mirov yanî zimanê min nagere ez bêjim lê xeniqiye tiştekî ser zanî te. Walla mamoste tu xebera me ez kurik ten em riya wer û riya îdara zatî re em telef dikin ku ji me re yardimî bibin ku em bo kurê xwe bîn nevî bînin ya sax e ya mirî em tiştekî kin helekê kin. Kesekî ku ji ji wê ji wê gemiyê derketiye xelas bûye qet hûn kesî nas dikin ku tu pê re deng bikî? Erê ê em nas dikin yek pismamê xwe Elî Fewzî derketî. Çi dibêje Elî çi dibêje? Elî çi dibêje li ser li ser Ehmed kurê te? Elî ser kurê min û ser birê xwe dibêje dibê sefîne ku xeriqî me kes kesî nebî saet bi du nîvî bi şev bû. Aha. Dibê term pir ser avê ketin me. Ker wan tevî min xwe înxaz kir înxaz. Çend çend salî bû kurê te? Kurê min 17 salî ye. Genc bûye. Erê genc bûye. De çi bêjim yanî hêvî dikim selametî be û hêvî dikim yanî sax be. Mamoste em riya we re û riya îdara zatî re em rica dikin belkî me re yardim bikin ku va ew nesra min me re biwesîne heyran ez. Wellahî ez ji te re çi bêjim. A li vê derê jî ez ji bang li rêveberiya xweser dikim. Li berpirsên Kurd dikim ku li Yonanê dimînin, li berpirsên siyasî yên Kurd dikim ku li Tirkiyê dimînin, bi we re bibin alîkar û sax be, selîm be yan jî jiyana xwe ji dest dabe bi kêmanî hûn bikaribin wan kesên xwe bibînin û. Çi ji wan were xwestin jî ji bo we bikin. Gelekî spas. Bavê Şukrî, bavê Ehmed qurbaniyekî belema bin avbûyî. Mamoste em dixwazin îdara zatiye bere texsîr nake jî ku ji me re vî wê bere termê hinek anî. Belê. Belê. Gelekî spas mala te ava.